Herwiha Ebdurehman Şêxî endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata an ya PDK-S'ê got ku Aldar Xelîl dixwaze bazirganiyê bi koçberkiriyên Efrînê re bike û naxwaze yekrêziyê bibe ji bo xizmeta Îran û rejîma Sûriyê. Aldar Xelîl însanekî felsefa wî xas heye, ji xeyrî felsefeyê pê ve nakir, tertîba ştixaliya yanî wek divê gotina wek hebê tizwiyê li dû hevdû dibêje, ev felsefak xas wî taybet lê waqi xeyrî wilo ye, waqi belovajî gotinê Aldar Xelîl e. Aldar Xelîl dixwaze ticaretê bi wa kesê xelkê me yê Efrînê, ehlê me yê Efrînê bike ê li kampa, naxwaz vegerin welatê xwe, naxwaz vegerin ciyê xwe, dixwaze li wan bibe wek Filistîniyê çel û heşta çilo dûrî welatê xwe ketin, îja îro dixwazin bes vegerin saetekê welatê xwe nema bi dest wan dikeve. Aldar Xelîl wilo dixwaze her û her ew êrîşî Partî Demokratî Kurdistanê Iraq dike û îtîhamatê batil bi wan girê dide û mesela Şingalê û mesela têkiliyê bi Tirka re. Aldar naxwaze yekîtiya Kurdê Sûrî çêbibe, ew ji ber ku xizmeta ecindatê rejîma Sûrî dike û a Êranî dike, ew naxwaze Kurdê Sûrî li hev bin, ew naxwaze miletê Kurd li Sûrî bi rehetî wek dibê jiyana xwe bike, ji ber vî heyî ew hergê danûstendinek baş çêdibe û bi rê dikeve nav Kurdê Sûrî de aldar tê gotina tiştina dike, xerakirina dike ji bo ew ew danûstendin bê rawestandin û wek dibê tê rawestandin jî. Bi rastî leno tiştnî gelkî ne baş dibêje û dike jî nav Kurdê Sûrî de. Îro ew îtîhamatî wî û bi rengê wilo felsefî û dibêje ew ew dûrî wek dibê waqi e, dûrî tiştê xelk dibîne li pêş çavê xwe.